Navê te çi? Navê min Bawer e. Navê te bawer e? Erê Bawer e. Hûn, ez, tu, hûn Kurdin. Ew Kurdin. Sermestî hinek di serxweş, dembestê hinek di demgeş. Goyendê hinek di xemûş, goyendê hinek di nedxûş. Kuru tu çi dikî Bawer? Fetkam nemûzîn dixwînim. Tu memnun Rabînî? dixwînî? Erê. Belê. Sê, çar, pênc, şeş. Çû dikî? Ez çi dikim? He. Ez jî bilêtê konsera şivan perwer dijmêrim. Konsera şivan perver? Belê. Ku ye konser? Tu nizanî li ku ye? Na, li ku ye? Yani hayete jî tune li ku ye? Na, Îro konserta şivan perwer heye. îro je ye. Erê îro. Li ku ye? Li Amedê. Allah Allah. Erê, Li erê. Amedê konsere? Erê. Xuya dikî hayete jî tune ye. Li stadyum. Hel Stadyuma Amedê. Erê li stadyuma Amedê. Konsera şivan perver heye. Erê konserta şivan perwer. Ya tu nizanî? No. No, tu Na, nizanî. nizanim. Îro konsert heye. Saat neh konserta wî heye li stadyuma Diyarbekirê, Amedê. Başa, hûn her neznayên. Çima tu nayê? Tu şivanperwer hez nakî? Na, ji hezikim. Lê hûn her neznayên. Tu nayê kesek dî heye, tê herî dernê dî? Erê, ez erim otelê. Tê herî Otel Amedê, erê. Ez niha dizanim çima tu nayê. Yani tê herî otêla Amedê tu nayê konserta şivanperwer? Kur hûn herin. Ez ê herim hevela xwe bibînim. Hevala xwe tê bibînî. Baş. Mesûz dayê hev em ê herin sînemayê. Yani ez bidim te bilêtekî tu nayê? Na, Nayê? hevela min naxweze em ê herin sînemayê. Kuro baştir e Bawer. Hevala te bîne bila şivanperwer nas bike, bila konserta wî bibîne, bila baş e tiştekî pir baş e çima tu nayînî? Gotinê te jî baş e lê hûn herin. Xa Amedeke here tu. Lê hîn zû ye na? Saat Zûye? 6 saat çanda ye konser? Saat ne? Zûye? Tu dizanî ji duhva stadyum te jiyek cî nemane. Yani tribün Tribün. xıltım na. Tıklım. Wekti dibêjî. Yani dagir ya tiştek cî nemaye. Tu zanî? Çima diçin Ona, Şu nemaya erê- çava diçi? Gwendî ji duhva min rezervasyon çekiriye maz wekte me? He. Hûn modern ez gundî Erê. Here. Ta konser tu ne kuru. Dereve. Çawa konser tu ne? Başa tu çawa dizanî tu neye? Tu çava dizanî heye? Rezervasyon kiriye. Bivleta. Erê. Tu Allah çawa Allah. dizanî tu neye? Dikaç Çanda bilet gir. Heft. Kuru tekan kirne. Erê. Konser tu ne? Ez zanim tu ne? Qet pê min re dubare bikin. Belê. Em fêrî heye û tuneye bûbûn. Rast e? Ne wiha? Belê. Yani avoir bi Fransî û tu hev bi İngilîzî. Me gotibû xelema min heye, xelema min tuneye. Aha. Gava ku maçeka futbolê em behsa wê bikin jî em dîsa dibêjin maçek futbolê heye, maç heye. Mesela îşev di televizyonê de maç heye. İşev di televizyonê de maça Barcelona heye. İşev di televizyonê de maça Barcelona tune ye. Yan jî maça Barcelona nîne. Lê we behsa konserê kir. Ka dubare bikin. Dubare bikin. Konser heye. Konser heye. İşev konser heye. İşev konser heye. İşev konsera şivan perwer heye. İşev konsera şivanperwer heye. Li ku ye? Li stadyuma Diyarbekirê, stadyuma Amedê. Li stadyuma Amedê ye. Lê belê te got îşev konsera şivan perwer tune ye. İşev
کنسرا شوان پرور تونیه راست ازانم Yani Jibirate çu? işev konsera şivan perver nine. ایشف کنسر شوان پرور نینه Başı heger konser tüneye hengi mirov düşe jdeleva ku mirov biçe konseri mirov şiva xwe dixwe mirov tiştan vedixwe. Hûn lêkerên xwarin û vexwarinê dizanin? او زنه بله Xwarin yani bi İngilizî to eat. Bi Fransî manger. منگر منجر نه Ji ber wê em bi kurmancî lêkera xwarinê bikartînin. خوارن لکره خارنه بود بله Ez نه dixwim, از دخم از دخم dixwî, تو دخوی تو دخوی ew dixwe, او دخه دخوه em dixwin, ام dixwin, دخون ew dixwin. هون دخون او دخون Baş اکیجان e. دمه Ev Tamam. kîjan deme? نهایه Em çawa dizanin? یه درباز بوی çe var dibin Ew jî Peki, carekedin û دهایه nekevin. Lê gava ku madem tu ew xas dizanî bawer. Em dibêjin ez dixwim lê gava ku mirov bixwaze neyîniya wê bikar bîne mirov çawa dibêje? دبیجه از ناخم Ez naxwim. Naxwim. Mirov diyêra dike nayê dixe şûnavê dibe ez naxwim. ناخم ها Gava ku mirov tiştekî dixwe jî mirov wî tiştî bi nêr û mêtiya wê dibêje. Ez sêvê dixwim. از سیوی دخم Ez sêvekê dixwim. از سیوکی دخم Ez du sêvan dixwim. از دو سیوان دخم یک بسه Lê gava ku mirov bixwaze vexwarinê bikar bîne yanî bi îngilîzî to drink bi Fransî boire. بواغ درینگ Vexwarin lêkerên mîna vexwarinê ku bi veyê dest pê dikin gava ku mirov deman wiha çê bike û diyetê xeserê wê diguhere. Hingê dibe ez mirov nabêje ez divexwim lê mirov dibêje ez vedixwim. و دخم نوی ازد یا Tu vedixwî تو و دخوی ew vedixwe. ودخه او و دخوه Em vedixwin ام ودخن hûn vedixwin هون ودخن ew vedixwin. او و دخون Lê رنک bawer ka bibêje neyniya veya çawa dibe? اه دبیجه از باور نابسه د رادکن شونه دا نایتی جبویا از و ناخم Ez ve naxwim. از Ji ber و ku ناخم di li ku be mirov wê diyêra dike û nayê dixe şûnavê. Eh. Ez ve naxwim. از و و ناخم ناخم Wextê mirov tiştekî vexwejî mirov navê bibêje mirov bi nêr û mêtiya wê dibêje. Belê. Ez avê vedixwim. از آوی ودخم Ez çayê vedixwim. از چای ودخم و دخم Ez çayê ve naxwim. از از چای و ناخم We fam kir? اری سرمستی هنک هنک د سرخوش دم بستی هنک هنک د دمگش گوینده هنک هنک د خاموش گوینده هنک هنک د مدخوش کرو تو چی دکی باور فتکم نموزین دخونیم قبینی اره بله بله 3 4 5 6 بچه که از چی دکیم اجی بیلیتی کنسرا شوان پرور دجمیرم کنسر شما پرور؟ بله کوی کنسر؟ تو نزانی لی کویه؟ نه
Likuye. Yani hayata jitine likuye. Ha. İro konserta şivan perver heye. İrojeye. Ere İro. Likuye. Le Ahmedi. Allah Allah. Rahmet kozları. Ere. Kuyadaki hayata jitine ye. Le stadyum. Al stadyum. Stadyuma Ahmedi. Ere stadyuma Ahmedi. Kozlara şivan perver heye. Ere konserta şivan perver. Ya tu ne zani? No, tu ne zani. Zanim. İro konsert heye. Saat ne konsertavi heye le stadyuma Diyarbakır'ı Ahmedi. Başa un her naznay. Şu matınayı? Şivan perver haznaki? Na şu hazıkım. Le un her naznay. Tünayı kesek di heye tehri derni di? Ere. Ez er moteli. Tehri ote. Motel Ahmedi ere. Az nahada zanım çu matınayı. Yani tehri otel Ahmedi tünayı konserta şivan perver? İkurun herin. Ez herim havala xabı benim. Havala xatı bibini. Baş. Mesuz dayı ve meherin sinemayı. Yani ez bidim te bileteki tünayı? Na. Nayı? Havalam naxaz meherin sinemayı. Kuro baştırek bawer. Havala tek bine bila şivan perver naz bike, bila konsertayı bibine, bila başa tişteki pır başa çi matınayını? Kotinetaji başa hunerin. Xamedeke herretu. Lehini zuya na? Saat şeşe, saat çandaya konser. Saat ne? Zuye? Tu dizani? Je dehva stadyum tejjiyek, ci nemane. Yani tribün, xıltım na. Tıklım. Vakti dibeji. Yani dagirt yetiştek ci nemaye. Tu zani? Çumadı çumara. Çumara çavad ki. Gwendi, je dehva men rezervasyon çekiliye, maz vakte mi? Un modern ez gülüne. Ere. Da konser tune kuru. Derave. Çava konser tune. Başa tu çava zani tuneye? Tu çavad zani heye. Rezervasyon kiriye. Bevleta. Eri. Tu çavad zani tuneye? Cennet bilet gırt. Haft. Kuru takan kırne. Eri. Konser tune. Ez zanım tune. Tune? Eri. Dikabece çima tune. Tu çavad zani. Başa. Tu şivan perved nazdaki? Nasıkım hevala mine kuru ez zanım. Müjera e-mail ekşand. Ha. Bise. Şivan perver hevaleteye. Racı biperse hevala mine. Ez baş nasıkım. Müjera e-mail şand ev nikare. Nikare bey? Nikare bey Türkiye. Nikare böyle Amerika Kurdistani. Kadakaya. Yasak kuru ev nikare böyle. İne xaf çine? Takan kırne. Haraç kara av ve kasar bana. Mane kurdi, buname. Mane ne ya?